Qesra Kulturî ya Niştîmanî dîmenekê nû heye. Wek beşek ji Festîvala Heyvê ya Sofya, qesr bi çirayan ronî dibe. Karê 30 hunermendan li ser avahiyan bi şev ronî dide. Beşek ji roniyan karê hunermenda Bulgarî ya navdar Tekla Aleksiyeva ye. Festîval derfetê dide hunermendên seranserî cîhanê ku beşdar bibin. Gelek hunermendan karê xwe derbarê jîngehê pêşkêş kirin. Peyama wan ew bû ku her yek divê rojane berpirsyaretiya jîngehê helgire û ev yek erkê her mirovekî ye. На Националната библиотека бяхме до сега на... Min pir ji peyama jîngehê di vî karî de hez kir. Projeya erdê biparêzin bandoreke pir mezin li min kir. Cîhana me samana me ya bi tenê ye û ev festîval dihêle mirov hizra vê yekê bike. Ev festîvala duyemîn e ku bi rê ve diçe. Diger roniya li ser avahiyan, xelk jî kincên ciyawaz li xwe dikin û ahengekê pêk tînin. Program li jêr erdê berdewam dike. Li paytexta Bulgarya cihekê taybet li jêr erdê ji bo vê festîvalê tê amadekirin. Niha ew cih bûye mal ji bo hunera ser dîwar ya bi dirêjahiya 61 metran ku bi navê Into the Whirlwind of the City tê zanîn. Dîzaynên li ser dîwar li jêr lempeyên UV ronî didin. Се вписваме в а, тематиката на Лунар. По-скоро. Cihekî pir baş e ji bo karê me di festîvala heyvê de. Dema derbazî jêr erdê dibî û roniyê dibînî diyar dike çend karê me guncav e digel festîvalê. Me rengên fosforî bi kar anîn da ku nîgarkêşiyeke dirêj li ser dîwar dirust bikin. Hunermend dibêjin di vê festîvala duyemîn de karê huneriyê cuda hene wek tablo, animation, hunera 3D ya li ser dîwar û her wiha peyker.